باش خوندکارن هێژا ez مامۆستا شێخ محەممەد وەرەمە جارێکە din branşê civaknasî amadeyî yek. Wana em îro civak û pêkhateyên civakî ya beşê fîzîkî yan jî civak bi warê fîzîkî çawa pêk tê. Piştî me şîrove kir ji kilanê derbasbûyîna malbatê, piştî derbasbûyîna malbatê hoz û êl, netew û gel anha ev hemû komana li ku derê jiyana xwe berdewam dikin yan jî jiyan dikin. Di destpêkê de dema mirovên di şikefta de bûn yan jî dibin kokê daran de bûn yan jî li cihê piçekî parastî de bûn û şêwazê kilanê bûn hîna bi awayê kojberî jiyan dikirin. Lê dema mirov bêhtir şêne bihevre kom bûn, kombûna wan mezin bû êdî bi rengê yan jî piştî şoreşa yekemîn ya piştî şoreşa nolotîkê dema mirov di vê şoreşê de çi nas kir? Çandinî nas kir. Bi çandiniyê re dema ku mirov çandinî nas dike dixwaze nêzîkî wê çandiniya hanê bi nêzîkî wî zadê bi, nêzîkî wê erdê bi, nêzîkî wê xakê bi ji bo çi? Ji bo ku her tim di nava wê karê hanê de bi çandiniya xwe miqate bi zanî bi çawa bike. Li vê dekê hewce çi kir ku xwe bi cih bike. Li vê dekê cihwarbûn çê dibe. Bi vê cihwarbûnê ve destpêkê gund ji xwe re avan dikin. Gund mirov ji xwe re ava dikin. Ew kilana got piçekî mezin bû, fire bû bi şêweyê malbatên çend kilan hatin bihev, kilanên mezin yan jî malbatên mezin bû wek hozekê yan jî nîv hoz bi êdî gunda ji xwe re ava dike bêhtirî rewşa xwe bi çandinî û lawirvaniyê ve mijûl dibin. Çandinî û lawirvanî. Lewma gund şêwazê jiyana cihwarbûna yekem e. Gund şêwazê jiyana cihwarbûna yekem e. Ji komên mirovan ê ku hejmara wan biçûk in yan jî sînorkiriyê xwedî taybetiyên kar û parvekirinê ya çandinî û lawirvaniyê ne û ji aliyê civakî ve xwedî têkilî ne. Têkiliyên wan yê civakî yên gund li ser sinc û çanda ku bi hezarê sala hatiye avakirin li ser wê jiyana xwe berdewam dikin. Têkiliyên wan bi hev re yê alîkarî û hevkariyê ne. Gund di bingehê xwe de çandeke jiyanî û helbirînê ye. Çandeke jiyanî ye. Hewcetiye dema ku dibînin pêwîst ji ware guherînekê di nava xwe de çê bikin yan jî li gorî derfetê tiştê nehatî pêşiya wan çandiniyê naz dikin pêrê me got gundê xwe ava dikin. Komên mirovan destpêkê bi xakê ve mijûl dibin yan jî girêdana wan bi wê xaka hanê ve mijûl dibin. Bi taybetî li kudekê jiyan dikin li perav û cihên ku çandinî û lawirvanî tê de heye li wê dekê jiyan dikin. Li herêmên çiyayî jî hene yanî hem çandinî kêm e û lawirvanî jî heye ama hejmara mirovan di çandiniyê li aliyê çiyayî hejmara mirovan li aliyê çiyayî kêm e. Ne wek yên got xwe berdidin deştê. Li vê dekê hejmar kêm e, li vê dekê hejmar baş e. Hejmar pir e ama ne bûye pirbûna bajarayê di hundirê gundan de. Yani em bêjin gundê ku ji di sud kesî pêk tê li deştê li çiya nêzîkî dikarbê ji çel ta not kesî pêk tê piranî. Hejmara wan kêm e ji ber şert û mercên ê erdêngariyê.
Di lêkolînê zanyaran de dema ku lêkolîn dikin li van gundên destpêkê gelek tişt hatine çespandin, hatine tespîtkirin ku herêma çemê xalanê yê nêzîkî êlihê û gundê xerabreşkê yê nêzîkî Ruhayê û nawala çûreyê ya nêzîkî Swêrîkê û her wekî din ji gundên destpêkê re bûne cih û war. Di destpêkê de yanî bêhtirî wê li xerabreşkê em bêjin xerabreşk nêzîkî Ruhayê wek gundê destpêkê yê ku mirov xwe bi cih û war kiriye. Lê nivîskar û arkeolojên ku wek dijminetiya mirovê aryen yan jî bi taybet gelê Kurd dikin vî tiştî behsê nakin yan jî vê yekê di nava arkeoloja xwe de di lêgerîna xwe de ji bo şopandina heqîqetê tu carî van tiştan nayînin ser ziman yan jî gobînin xerabreşkê û gundê destpêkê nagirin dest li Sûmer vedgerin. Tevî xerabreşkê dîroka wê pir ji a Sûmer kevintir e. Hîn jî li vê herêma Mezopotamya Jêrîn ya nêzîkî Ruhayê li Bakurê Kurdistanê em dibêjin yanî gelek sedem hene ku ev gund û bajar wana pêşkevin yan jî ji aliyê mirovnasî û şûnwarenasî hîn pir tişt hene nehatine zelalkirin xuyakirin. Di salên 11,000 heta 9,000 berî zayînê de hatiye dîtin ku mirovan dest bi jiyana niştecîbûnê kiriye. Di salên 11,000 ta yanî di navbera van 2000 salan de mirova niştîcehbûn dest bi jiyana niştîcehbûnê kirinê ya gund. Dîroka wê 11,000 ta 9,000 sal di vê dekê gundê xwe avakirinê di wan sala de. Di qadên civakî yên gundan de têkilî û peywendî li ser hîmên xizmatî û nirxên kevneşopî yên xwezayî ava dibin. Li ser çi? Li ser hîmên xizmatî û nirxên kevneşopî yên xwezayî tên avakirin. Hevbeşkirina civakî ya xwezayî jî li herêmên gundan bihêz e. Me got çi? Hevbeşkirina civakî ya xwezayî li herêmên gundan bihêz e. Pir hêza wê heye. Xwedî taybetiyeke çandî ye û hemû rêkûpêkiya civakî jî li ser kevneşopiya civakî û sincê wê tên avakirin yan jî birêvebirin. Hemû kar û warê xwe, hemû derbarê xwe, hemû têkiliyên xwe di nava hevre yan jî bi hevre li ser bingehê sincê civakî tê avakirin. Her wiha pirsgirêkên civakî yên gundan nebiriya zagonên û destûrên bajaran tên çarekirin lê li gorî çi? Li gorî çand û sinc û kevneşopiyên van gundan tên çarekirin. Lewma civaka gundîtî weke yekem diyardeya niştîcehbûnê ye. Eger em vê bigirin dest ev yek girîng e. Dema ku mirov xwe bi cih dike di destpêkê de li ku xwe bi cih dike di gundan de. Di gund de mirov xwe bi cih dike. Ev xala yekemîn bû avê waneyê. Xala duyem bajar. Xwe şoreşa Nolotîkê li Mezopotamya Jêrîn dest pê kiriye bûyî derbûşa cîhanê hemikî. Hemî cîhan li vê dekê ferî çandiniyê bûne û çandinî jê birine ser vî bingehî li cihê xwe ev çandinî pêk anîne wan jî gundê xwe piştî wê avakirine. Anha îca bajar. Li gorî lêkolînan, li gorî kesên ku di vî warî de tev digerin, mînak em bêjin hin nivîskar yan jî fîlosof yan jî civaknas hene wek Louis Mumford hem dîroknas e, hem civaknas e, hem fîlosofê Emerîkî ye li ser warê bajar pêşketin çêbûn û pêşeroja wê pir axivî û lêkolînên xwe ber fireh çêkirine û wek Morgan jî em dikarin bigirin dest. Hûn dikarin li ser vana lêkolînên xwe baş bikin.
yani jî baş fireh lê binerin. Bajar di destpêkê de wek ku tê naskirin bi rêya bazirganî yan bi rêya bazarê û em bêjin çi din bi rêya bazarê û yani girêdanên olî hatine avakirin. Yan jî pir mirov, komê mirova hatine li cem hev, li hevdû kom bûne, pir bûne, êdî mecbûr bibin ku xwe mezin bikin, wî gundî mezin bikin bajar. Lê ew bi rastiyê tiştekî din e. Dema ku li nêzîkî li nêzîkî yan jî em bêjin rojhilata navîn de Derya Spî kendava Basra piştî ku komên Samîtik ji aliyê Yemenê wan derave, ji aliyê Hicaz wan derave ber bi jor ve diçin, kom dibin û bela dibin. Hin tên nêzîkî kendava Basrayê navbêna çemê Diclê û Feratê û hem jî tên li cim Derya Spî xwe bicih dikin. Yên li vê dekê wek çanda Al Ubeyd çanda Al Ubeyd tên naskirin, ew bi xwe gundên gotê de ne, gundên pir mezin in. Gundê wan bi xwe gundên pir mezin in. Hejmara wan yani heger me got berê gundên xwezayî gerek hejmara wan disid û pêncî sêsîd kes bin, di wê deverê bi hezarayî. Yani bêhtirî hezar mirov, hezar du hezar mirov li wê derê ne, gundê wan ji xwe mezin in. Di destpêkê de gund çawa tê avakirin, di şoreşa Gilgamiş de yan jî di wan nexşeyên wî de êgo hatine dîtin, di wê mîtolojiya Gilgamiş de. Dema ku Gilgamiş şerekî Gilgamiş şer dike, wî şerî yani dixwaze çi bike, dixwaze gel ji bindestiyê, ji koletiyê derxîne. Şerê destladarê wê demê dike. Piştî ku wan destladara diroxîne, dişkîne, gundekî bajarekî bi zorê ava dike. Şêneyên wî bajarî ji 37,000 kes pêk tê. Hejmara kesên gopêre 37,000 kes in. Ji ew qasa gund wan kom kirine, ew qasa gundê wê deverê wan kom kirine, bi hev re bajarê destpêkê ava dikin. Bajarbûn di sala 3500 de ya beriya zayînê hatiye avakirin. Bajarbûn di sala 3500 beriya zayînê hatiye avakirin. Me got bajarê destpêkê yê ku Gilgamiş bi zorê aniye avakirin, bi zorê avakiriye ne ji ber bazirganiyê û ne ji ber girêdanên olî û ne ji ber piraniya yan jî pirbûna mirovan. Di bingehê xwe de ji bo çi, ji bo destlatdariyê û xilasbûya ji koletiyê lê ew bi xwe vê destlatdariyê dîsa li ser vî bajarî bikar tîne û êdî mirov û jiyana wan di nava koletiyê de bêhtir firetir dibe. Li rojhilata navîn taybet û li Çînê jî pir bajarê yên destpêkê di vê demê de bi hev re hatine avakirin. Yani nêzî 6000 4000 sal berî zayînê di wê demê de em dikarin bêjin bajarên yê destpêkê li vê dekê wek Erido, Uruk û Urin, wek Erido, Uruk û Ur tên naskirin. Li deverên din jî li nêzîkî çemê zer li Çînê bajar tên avakirin, li nêzîkî çemê Nîlê li cim Misriyan bajar jî tên avakirin. Li gorî ji dorên dîrokî
bajarên destpêkê bi zorê hatine avakirin. Ev rastî di destana Gilgameş de me got pir zelal û xuya ye. Di salên 6000 heta 4000 li herêma Mezopotamya Jêrîn û Misrê hatine avakirin û me got li Çînê jî hatine avakirin. Bajarê destpêkê ku hat avakirin wekû me got şîneyên wê 37000 kes têde niştîceh bibûn. Bi taybetî li herêmên ber deryayan danûstandinên bazirganî çûn û hatina mirovan lê cihê golê pêş diket, li wê deran bêhtir bajar hatin avakirin. Yên embala xwe bidênin bi çawa Erîd û Ûr tên avakirin li nêzîkî Çemê, Diclê û Feratê ne li van deran e. Ber çûn û hatina kendava Basrayê ya ku dirê cihê din û bazirganiyê dikin. Ji ber mercên erdêngarî û çandî bajarbûna li herêma Rojhilata Navîn jiya herêmên Ewropayê cuda ye. Şert û mercên erdêngariyê hene ewana dibin hakim çawa ku bajarbûn li Rojava li Ewropayê çawa be yan jî li Amerîkayê çawa be yan jî li vê devera me Rojhilata Navîn çawa be. Li herêmên Rojhilata Navîn me got bajarbûn bi taybetî li Mezopotamya Jêrîn û Misrê bi giranî li ser xwezayê û jêderên xwezayî bi pêş ketine. Ji bo ku ev bajar bi pêş bikevin, xwedestpêr xwezayê û hemû tiştên yan ji jêderên xwezayê. Yani ji bo ku ji xwar sûrekî çêke û bi hezarê dara, kevra, çiya pişkîne û bîne çêke. Wek piramîdên Misrê em karin bêjin, wek keleha em bêjin ya Babilê, wek êdin, yani mînakê veya pirin. Lê li Ewropayê ji ber ku ev tiştana jêderên xwezayê tune yên, xwedestpêrên kanza, tiştên binerd, amûrên ê cuda cuda ê hilbirandinê. Ji xwe yên ku herî zêde bandor li ser çêbûna bajarbûnê kiriye, derya û bazirganî ye. Ewana bandora wan hey heye, lê bajarên destpêkê dîsa em bêjin bi zorê hatiye çêkirin li van deveran. Di heman demê de ji ber nêzîkbûna wî, nêzîkbûna wê ji deryayê cihekî yan rolekê stratejîk di nava cîhanê de dilîze. Wek bajarê Atînayê em bêjin, ji ber di navêna Rojava û Rojhilat de yê nêzîkî behra Îjeyê û derya Îjeyê çûn û hatina mirovan her tim di Esîna de çêdibe, ji bo ku te her Ewropayê divêt di Esînar here, ji bo ku tu were Rojhilat divêt di Esînar were. Wê çaxê yan jî wê gavê mirov ew qasî nikarîbû di nava deryayê de yanî çêbike di nava deryayê de rêkê çêke tune bû. Lê li ser bejayê divê di Esînarê here were giringiyek pir mezin girtibû Esîna ser vî bingehî û bajar têde mezin bibû. Wanaya me vêdekê bi dawî dibe ana em ê pirsên xandinê bi hevdûre çare bikin. Pirsê me yên xandinê pirsa yekê dibêje gund pênase bike û çend taybetiyên gundan diyar bike. Gund pênase bike, çend taybetiyên gundan diyar bike. Me got gund şêwazê jiyana cihwarbûna yekem e. Şêwazê jiyana cihwarbûna yekem e. Ji komên mirovan ê ku hejmara wan biçûk û li ser qadeke sînorkirî xwedî taybetiyeke kar û parvekirinê ya çandî û lewrvaniyê ne û ji aliyê civakî ve xwedî têkilîne. Me got têkiliya wan ser çi bingehî çê dibe. Pirsa di dua dibe çi dibe çend gundên destpêkê kobûne cih û war binivîse. Me got gundê xerabreşkê heyî li Rûhayê, Çemê Koteberê, Newala Çûreyê pir gund hene. Hûn dikarin van mîneka lê bigerin, nas bikin bibînin. Pirsa siya dibe peywendiyên civakî yên di navçeyan de çawan e. Yan jî di bajara de çawan e. Li ser bingehê berjewendî û bazirganiyên di nava bajara de mirov êdî jî têkiliyên xwe yê alîkarî û hevkarî û jiyaneke hevbeş piçekî dûr dire. Dibe li gorî berjewendiyê xwe ji bo bazirganiya xwe her tiştî wê kar bike. Pirsa çara dibe çi birêveberiya dewletê ya li navçe û bajaran ji aliyê kê ve pêk dihat, helbet ji aliyê kesên desthilatdar yê got desthilata xwe li ser vî bajar û vê navçeyê daye. Pirsa pêncah di dîrokê de bajar kengî û bi piranî li ku derê hatine avakirin.
باجار مگو 6000 تا 4000 سال بریا زاین الهرمین چم دجله و فراته نزی چم دجل نیله لمصر و چم زر لچینه پرساششا چند باجارین دسپیکی یند دیرو که ده بنویسه و گرینگی آوان دیار بکه مگو اتینا یونانستانه یا کو ببو ناوند آد ناورا روجلات و آد ناورا روجلات ناوین و اروپایی ده گرینگی آخو جور دبه و مگو باجار اتینایی. بالفعل که وانه همه بداوی دبه بمین که بخوشی حتی وانه که نو.